Yek ji cihên geştûguzarî li sinorê qeza Amêdiyê şikefta Înişkê ya Şînwarî ye. Ev şikefta li serdemên cuda cuda bo kar û barên pêtiviyên wî demî dihate bikarînan. Ev şikefte li serdemê ayînê Ziredeştiyan cihekê pîrozê ewî ayînî bûye û li demê şoreşên Kurdî de bûbû cihê çareserkirina pêşmergehan û li dimahiya salên 1970 an de dihête bikarînan bû cihê geşt û guzarî. Ji ber ciwanî û keşûhewayê dilveker û hînê nava şikeftê de rojane li sercem bajarên Iraqê û Kurdistanê bo borandinan demên xwe bi xweşî hewelatî qesta evê şikeftê dikin. والله مكان جميل وكلش حلو وتعامل الناس كلش طيبه. Ev rastî cihekê ciwan û şikefteka gelek xweş û fênik e. Her wesan serederiya xelkî digel me wekû geştyar geleka ciwan û bi rêk û pêk e. اجواء حلوه وجميله. Di vî cihê geştyarî de bi rastî sal bi sal tiştên ciwantir dihêne dîtin û kertê geştûguzarî gelekî pêşkeftî û xizmeteka ciwan jî ji layê xelkê parêzgehê ve li me dihête kirin. جەوەکە زۆر خۆشە، خەڵکەش لێرە زۆر زۆر تەعامولیان لەگەڵ ئێمە زۆر زۆر باشە، یەعنی بە ناحیەی خزمەتگوزاری هەموو شتی خۆشە لێرە. Rêveberê Şikefta Înişkê dade diyarkirin ku çaverê dikin piştî dawîhatina taqîkirina xwîndkaran rêjeka zor a geştyaran qesta vî cihî bikin. Çi astengê tu me nînin ketine ber sîngê me ku meselen bo hatine geştyaran û ke imtîhanat in Bexda û Herêma Kurdistanê jî imtîhana bûn şinî kar domayî katîn. Hêşta mewsim dest pê nekiriye çend rojekê cejnê hatbûn mecmueka baş hatbû lê nerdî fî mistewayê her sal bû. Bes nûke me niyete ala esas piştî xutbê dest pê bikin geştyar careka dî daxilî Herêma Kurdistanê bin hem jî li verê pêşwazî wan bikin û xizmeta wan bikin belê. Li sinorê qeza Amêdiyê dehan cihên geştûguzarî lê hene û sercem werzan de ew cih serenca geştyaran bi xwe re dikêşîtin. Yek ji wan cihan jî şikefta Înişkê ye. Îsam Abdurehman Badînan, devera Amêdiyê.